Dem baş bînerên hêja Xoş TV di vê xelekê de ji bernamê Aso mêvanê me yê vê carê nivîskar û vekoler Dilêr Kemal e. Mamoste tu gelekî bi xêr hatî. Gelek spas, xweşhal bîm bi vê dîdarê mala te ava. Mamoste tu yanî berniyasî wekî vekoler û warê bêhtir rexna edebî. Eger destpêkê em behsê rexna edebî bikin, têgehiştina te bo rexna edebî, tu çawa rexna edebî pênase dike? Belê, gelek spas bide. Helbet eger em lênêrînekê dîrokî li rexna edebî bikin, helbet em dê vegerin dîroka kevnar li serdemê Yunan û Roman û serdemê Girîkên kevnar ku rexne li wê rê hebûye û çawan tiyatro hate nîşandan û gotin û kiryarên xwe li rengvedana civaka xwe dikirin û piştîngê helsengandina hindek ketwarê dikirin. Her wisa berî vê yekê jî ku hindek dibêjin rexne ji bo hindek bûyerên sirûştî vedigere ku çawan bûyer çêbûyne û rengvedana înîkasa wê li dev xelkê peyda bûye û ku bo nimûne birîsî peyda bûyne yan jî baran hatiye yan jî çi bûye mirova hewl daye xwe ji vê yekê qurtal bike û û xwendinên cuda cuda bo vê rewşa heyî bike û dîtinê dixwe li ser rewşa sirûştî bide û hêdî hêdî ev yeke derbazî meydana edebî û derbazî meydanên dîtir dibe. Bi dirêjiya dîrokê li nav wek me gotî li Yunan û Roman û Girîkên kevnar û her wisa li dev Ev dîroka me ya Kurdan jî li rexna wî rexna me ya edebiyat Kurdan jî de ser hildaye û eger rexne di her edebiyatekê de xala destpêkiya ser serketina wî edebî ye. Ji ber ku rexne wek Sartre dibêjitin rexne û rexnegir kesê rexnegir wek ev kesê li ser goristana ku qebra paqij nake li Ewropayê ev yekê heye û ciwaniyê pêşan dide. Rexnegir jî wek wisa ye ku gemar û qirêj û ev aliyên veşartiyên berhemî Vedike û hêdî hêdî rêxweşkerî ji bo xwendevanî çêdike ku berhemî taze bibîne. Belê. Mamosta çi pêwîst e heta mirovek bibîte rexnegirê edebî? Helbet rexne heta ku kesek bibe rexnegir pêdiviya wî bi xwendinekî baş heye, pêdiviya wî bi xwendina dîroka edeba kevnar û edeba serdem û edeba çerxa navîn û prosesekî akademî re derbas bidin ku me gelek dibî ku merc nîne îlle kesê rexnegir akademî be lê heger akademî be divê Rewş û xwendina wî ji bo dorhêla berhemî, ji bo berhemî bi giştî baştir bibin. Mamoste çi girêdan heye di navbera edeb û hunerê de? Belê, ev xwe edeb jî beşeke serekî ji hunerê. Huner jî beşeke serekî ji edebê. Em nikarin her duka jê veqetînin. Û bi şêweyekî giştî huner bê edeb nabe. Yanî edeb kewate huner. Teknîk, ziman, derbirîn, diyalog. Her tiştê ku xaneyeke teknîkî pê ve girêday, em neşên hunerê ji edebê veqetînin. Ji ber vê yekê eger em niha temaşeyê berhemê serketî bikin, ew berheme ew ê ku mişt ji teknîkê di hunerî. Ew berhemê serketî ku pir bi tij elemên, janr û û em bêjin amrazên xurt ên hunerî ku xwînerî bi xwe ve digirtin û peyama xwe bi şêweyekî hunerî derbazî mejiyê xwînerî bikitin û di wê rê de gorankarî û reforma di Di ketwar û bûyer û hizirkirina di xwînerî de peyda biketin. Em dikarin bêjin huner bê edebiyat nabe. Yanî her du temamker ê Her du bê hev nabin. Her du temamkerên hev in. Tu em nikarin bêjin edebiyat bê huner, huner bê edebiyat. Em dikarin wek bi şêweyekî giştî bi akademîk huner çi pêk têtin? Huner çendîn liq û popên xwe yên serekî pêk têt û edeb jî beşeke ji wê. Lê wek em bêjin huner edeba serketî çi ye? Ew e ku mişt ji teknîk û elementên hunerî bidin. A ciwanî li kîrê ma? Ê helbet ev e îstatîka berhemê edebî ye. Îstatîka çi ye? Ew tebîrat, ew derbirîn, ew ew amrazê bikarînana zimanî, ew peyam û arasteyên fikrî ku çawa bi şêweyekî îstatîkî û merîfî peyama xwe pê araste bikî, nivîsîna xwe pê derbas bikî. Belê. Mamosta tu wextê tu rexne tu rexnê dikirî li hol li nivîskarekî yan jî romannivîs şair yanî. Tu li ser çi binema rexnê xwe ava diket? Helbet Hilbijartina min piraniya wî li ser corê berhemê dimînitin. Yanî bo nimûne pitir ez dixwazim li ser romanê binivîsim. Hilbijartina min ji bo romanê ji ji boşayiyekê yan jî ji em bêjin ji dostaniyekê ji hest û nestekê nayê. Hilbijartina min li ser zengînî û teknîk û û fikra babetî têtin. Ew ku ew bijardeya ez hilbijêrim. Bo nimûne eger em berhemekî wergirin comêrek wek Nivîskarê me yê ku niha bûye international Bextiyar Elî wergirim. Hilbijartina min li ser wê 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 bîroke wê hizr û wê derbirîn û ew aliyên teknîkî îstatîkiyên ciwankariyê lê de afirandin û azirandineke edebî û merîfî ye. Ne li gorey hest û nesta, ne li gorey naskirinê, ne li gorey pîvankên me yên ketwarê kurdî ye, li gorey pîvankên rexna cîhanî ne. Yanî bêtir çi medarisê, em bêjin medresê rexnê hene nûke li Kurdistanê? Belê. Helbet kategorîziya me ji bo vê polînkirina me du niha rexnegir û nivîskar an bîrmendên rexneyî ji bo du cure rexna kategorîze kirîne. Rexneya kevnar me heye û rexneyên nû me hene. Rexneyên kevnar ew şêweyên klasîk, rexna klasîk û rexna întibaî û rexneyên derbirînên dîtir me hene. Lê rexnêt niha rexne formalîstîkê me heye, rexna amerîkî, bunyadgerî me heye û rexnêt nûtir ku niha çendîn janr û cinsên edebî li ser têne pîvankirin. Belê. Gelek cara kurda behsên rexna riyalîzmî dikin. Erê. Baş e sînorên vê rexnê çi ne? Helbet rexna riyalîzmî em bêjin yan rexna romansîzmê em bêjin yan cûr be cûrên dîtinên rexnê em bêjin ev e xir çarçoveyê rexna kevnar bi xwe ve digirtin. Di nav me kurdan de ji ber ku rexne bi awayekî pir baş û dîrokekî kevnare nîne her wisa pêşketinên baş di meydana edebiyatê de dest neketine ku çendîn hewl û bizav hene li zanko û peymangehên hunerî û her wisa li li saziyên edebî çendîn hewl û bizav hene, pîvankên rexneyî hene. Lê rexna riyalîzmî bo çî gelek ser hildaye, bo çî cihê xwe kiriye? Çunkî bi rastî jî tu temaşe bike edebiyata me ya kurdî, şi'r, pexşan, çîrok, her janrekî dî tu wergirî pitir edebekî riyalîstî bûye. Yanî pitir hewl daye îstîfadê ji ketwarî bike û di wê û di wê goreyê wê de peyama xwe araste bike. Xwînerî me pitir ew yeke kiriye. Yanî bo nimûne eger tu şi'ra me ya modernîstê wergirî li taybetî li em bêjin 1970 tiştekî li Silêmaniyê û grûpê Kerkûk Kifrî û şê cemaetê Şêrko Bêkesî û Latîf Helmetî wan e dest pê kiriye. Lê tu edeba modernîzm ez behs dikim. Û li dev me kirmancan, li dev me badînan em bêjin pitir li grûpê nîkirin her û her ew jî di sala notan de, heştêyan de wî dewrê derketiye û hêdî hêdî reformeke di şerê de peyda kiriye yan hewl dane formekê nîtir bi şerê bibexşin. Ew jî peyda bîne şehra modernîte. Seyda ez ez dê behsê rexnegirekî Amerîkî bikim. Belê. Navê wî Rênê Dolîk e. Belê. Dibêjît rexne edebî ne belgeyeke civakî ye. Yan dîrokî ye û ne mewîzeka belaxî ye. Erê. Edeb, îlham û xeyal e. Tu çawa dibêjî? Helbet çendîn gotin li ser rexnê hene, çendîn gotin li ser edebiyatê hene. Lê ev gotin hemî jî rêjedar in. Her yek ji paşxaneyekê hatiye. Her yek li gorey metodekê hatiye arastekirin. Ku em dikarin bêjin gotina filan nivîskarî yan bêvan fîlosofî derbareyê edebiyatê gotinekî reha ye û ew gotin dê sebit li ser hemî janrên edebî. Di meydana edebiyatê de, edebiyat di dema niha de em nikarin bêjin îlhamek e. Em nikarin bêjin edebiyat hema hezeke însanî ye. Xeyalek e. Ne xeyalek e. Edebiyat beşekê wê xeyal e. Beşekê wê îlhameke westandin e. Lê edebiyat kamil xeyal û û îlham bitin, êstatîka kî ve çû? Merîfe kî ve çû? Heger wiha bitin em li edeba xwe gelerî vegerin, tu temaşe bike me çendîn çîrokên kevnare ji zardevî hatine veguhastin. Çend tiştê ciwan tê de heye. Lê bo çî kes nebû edîb? Yanî vêga tu li vegere nav kalkên me pîrên me yên kevnar çend tiştê xweş heye lê bo çî nebûyîne edîb? Çi edebiyat pêdivî fikr û dahênanê heye. Ku dahênanek baş hebin ew kesê ku bibin nivîskar, xwendinekî baş, lêkolînên baş, bîvçûnekî baş, haydariya wan ser edeba cîhanê û edebiya nav xwe, heta ku bikaretin hizr û peyamên nû di berhemê xwe de berceste bikêt û teknîkekî pir baş berhem bînin. Mamoste me yani bê guman me hintek nivîskarên li ser astekî bilind me hene. Erê. Bo nimûne em behsê Bextiyar Elî bikin. Bextiyar Elî vê dûmahêkê romaneka wî hatiye wergêran bo zimanê Elmanî. Belê. Û Elmanan jî piştî ew iktişaf kirîn. Rastî gelekî yani wek bijin bayex pêda bûn. Erê. Û wesfê wî dabûn. Xwe nav me Kurda de em boçî mesela kesekî wisa yê dûrî ji îlamiye, dûrî ji rexna edebiye xwe kes nizanî Bextiyar Elî îhtîmala heye jî yani. Mixabin bi rastî jî em li Bextiyarî pîroz dikin xelatê li Elmanya birî. Em berhemê wî ku bo çend zimana hatiye wergêran pîroz dikin. Lê mixabin em her dem gotina kurdewarî heye em bijin giyayê hewşê tehl e. Wanî ne? Yanî Bextiyar Elî jî çiko kurd e, çiko însaneke mezlûm e, çinkî însaneke yanî buhayê wî di vê komelgeha me ya kurdî de nîne, ji ber hindê koçê derve der bûye û em bi xwe jî çiko civakekî nezan in. Em qedrê zanayên xwe jî nizanin. Mixabin ji ber vê yekê ye. Yanî kesekî wekî Bextiyar Elî xelatekî enternasyonal bibirî, berhemê wî ji bo zimanê farisî, almanî û îngilîzî tê wergêran. Di Amazonê de berhemê wî heye, di gelek cihên dîtir de ye ku balkêşî ku xwînerekî a ser astî cîhana erebî jî wî diyazin. Cîhana erebî paş lêkolerên baş nas dikin, heta lêkolerên alman li ser axiftîne, çendîn derûnnasên alman li ser gotinên xwe kirîne. Lê mixabin çi ku ev kesek kurd e, civaka me ya kurdî giringiya wî nizan. Niha ne mixabin li Duhokê yek penalek bo saz nekirîne. Te te dîrasek hebû li ser te vekolînek ser çêkiribû. Heke tu hindekî behsê wê vekolînê bike ser. Helbet ez bi xwe yek ji xwînerên serekî yên romana Bextiyar Elî me. Giş berhemên wî min hene û taybetî ez bawer im piraniya berhemên wî min xwendîne heke mubalaxe nebitin. Lê min lêkolîn li ser du berhemên wî çêkirine. Yek li ser Cemşîd Xanî Mam im ku hemîşe bala gel xwe dibat ew nav û nîşanekî romana wî ye. Di wê romanê de Bextiyar Elî bi mîtodekî surrealîzmî hewl didin kêşeyên civakê kurdî û dorhêla siyasî ya kurdî şirove bikit û peyamekî pê arasteyî xwînerî li her cihekî biketin ku komalgeha me bi rêya edema me bidit naskirin. Her wisa lêkolîna min ya dawiyê jî li ser dohemîn hinarî dinyayê ez niha ez bêjim hinekî ez jê temam bûyme lê qewl ez meha du li li Duhokê penalekê li ser bidim û her wisa li Zankoya Zaxo jî beşek ji wê ez barim semînarek li ser heye. Mamoste te çend vekolîn ser şi'rê helbestvan Ramyar Mehmûd û her wisa ser nivîskar Luqman Asîhî ez bijim te te çêkiribûn. Baş e tu çawa yanî tu van nivîskara te hilbijêrî tu ser çi binema? Helbet tel wek me di bersiva xwe jî de gotî qurban însanê ku heza lêkolînê û dîf mîtodekî akademî şol bike, dîf pîvankên dostanî, hevaltî an em bêjin naskirinê nameşe. Hilbijartina nivîskara dikem yanî. Belê belê ez wêm ser wê yekê ku hilbijartina min li ser nivîskara li gorey berhemê wî ye. Çi pêşkêşî min kiriye, epistemolojiya wî, merîfeya wî çi tê de heye ez bikarim li ser kar bikim. Ramyar Mehmûd yek ji wan kesa ye bi rastî jî ez dikarim bêjim ti şehrê wî ne kîmî şehrê şairên navdarên cîhanê ye. Lê bextê wî jî weke bextê Bextiyar Elî ye ku di komelgehekî kurdî de jiyan dikitin. Bi rastî jî hilbijartina min ji bo berhemê Ramyar Kek Ramyar Mehmûd li ser binemayê ew çêjdarî, ew ew bexşîna merîfê ji bo xwînerî û ew hestkirina min ku di naxê min de min hest kir tiştek giha min. Ez hewl bidim ewî tiştî an evê naskirinê nîşa xwînerê kurd bidim. Hêdî hêdî em bikarin şairên xwe yên astberz nas bikin. Her wisa ya kekê Luqman Asî jî min lêkolînekê kurt li ser nivîsîbû li rojnameya War hatibû belavekirin. Mîtoda derûnnasiyê min hewl da li ser şehreke wî şehrekê ji dîwana wî praktîze bikim. Baş bû ew ew jî qeda me derbas kir. Mamoste Mihemed Ozon ev nivîskarê Kurd ê navdar dibêjît bêjît sê xudanê pertokê hene. Yek jê nivîskar e û yek xwendeva ye û yê siyê vekoler e yan jî rexnegir e. Baş e me li Kurdistanê kîj va her siya me hene? Ev pirsyara bersivdana wê bi rastî jî. Aya me her sê hene. Lê ev pirsyara ew e bi rastî jî dergehên dijminkariyê piraniya caran hember gotinên mirovî vedibin di nav komelgehê Kurdê ku hema dibêjî me çi nîne. Bi rastî jî heger me tiştek hebaye rewşa me ev e nedibû. Edeba me ev e nedibû. Bi rastî xwîn xwînerek me heye lê ew xwînere çend sedê aktîv e. Yanî xwîner ne tenê xwîner e ku berhemî bixwîne lê avakirinê li ser berhemî bikitin, bizand asta berhemî çi ye, ne tenê resmekê li gel bigiritin û li sosyal medyayê belav ke ez vê berhemî dixwînim. Erê tu dixwînî, pir baş e, siheta te xweş. Lê arasteyê gotin û kiryara te, rengvedana te li ser berhemî çi ye? Her wisa em nivîskarên xwe wergirin. Bi rastî jî min di dema xwe de lêkolînek li ser autobiografya, jiyannameya nivîskarî û berhemê Doktor Bavê Nazê wek nimûne wergirtiye. Têzek min e. Min ji bo paşiya ku hindek gorankariyên piştî ku master doktorayê ez belav dikim. Yanî behseke li ser jînnama nivîskarî. Ê tu wî çaxî de em nivîskarî baş nas dikin, her gava em jîngeha wî nas dikin. Piraniya wan jî yanî em sekin nivîskarên me girêdana pê girêdana wan li gel berhemêt edebî û bi rastî jî dilê me ji ji hindek cara ji nivîskariyê reş dibe. Hindek helwîstêt wan em dibînin, hindek gotinêt wan, hindek rengvedanêt wan a. Yanî mirovê normal ji civaka kurdî de we nake ha. Mixabin. Bi rastî jî gotinên me pir li ser helwîst û gotin û kiryarên nivîskarên deverê bi giştî heye. Belê. Yanî nivîskarê me bûye zehiya rexnegira? Nebûye zehiya rexnegira, bûye zehiya xwe bi xwe. Çawa? Yanî bo nimûne tu tu. Berhemê wî temaşe bike, qonaxên cîhanî derbas nekirine, xwandinekî baş naket. Yanî piraniya cara mirov berhemê nivîskarê me dixwîne, bi rastî jî mirov hema dikare bertokê biavêje. Yanî nivîskarî sinetkarî ye. Nivîskarî ne gotin û vegotinên dubare ne. Ne tiştekî rotîn e. Nivîskarî pêşdeçûn e. Yanî kerem ke ez dikarim bêjim te yanî berhemekî nivîskarekî berî 1995 notê bixwîne were niha bixwîne bawer ke heman sîstem, heman mîton, heman şêwazê gotin û derbinî. Ê nabe. Pêşdeçûna te ka, xurtbûyîna te ka, peyamdariyên te ka. Yanî bi rastî jî niha li Duhokê em bêjim taybet nivîskarî bûye de bûye bûye derxistina hestan. Ê nivîskarî ne hest in. Nivîskarî ne ne mejî ye, girêdayî peyam û fikra me ye. Nivîskar nivîskarî êdî tu yê qonaxê re derbas bîye tu şinî bo min hestên xwe û yara xwe li ser berhemekî belave bikî. Nivîskar berev nivîskarî berev mîtodekî fikrî û felsefî çûye. Êdî pêdivî ye em vê arasteyê berev mewdayên edebî. Yanî tu li gel wê çendê ewa dibêjî lawazbûna wêja kurdî. Erê. Ew e sedemê lawazbûna hem rexna rexna edebî jî. Mane em bêjin eger be nivîskarê baş hebe berhemê baş heye. Eke berhemê baş heye bêguman rexnegirî akademî de rexnekî baş li ser berhemê çêket. Ê rast e me bi tilên desta berhemî baş hene lê ew berhemî baş hêjayî rexne bi warê edebiyatê bi giştî û pratîkkirina edebiye ê bi rastî jî tiblê destan e. Berhemî baş niha min gote te rewşa edeba kurdî li Kurdistanê bi taybet devera me bûye çavlêkirin. Warge min nimûneyek heye rojekê ez cem biraderekî rêniştî bûm ku filan kesî roman nivîsîye min xwend ez jê kêmtir im ez jî dê romanekê binivîsim. Ê roman ne çavlêkirin e. Roman kiça bajêr e, kiça felsefê ye, kiça yanî em bêjin dîtinên kûr, hizirkirinên kûr, xwendin û paşxane û têhizirînên kûr û dîr e. Roman ne teqlîd e, roman ne çîrok e. Wek min gava dî gote tu li keltorê me yê kurdî vegerî, li pîr û babkalê me bigirî, çîrokên pir xweş hene. Lê boçî nebûn ewan hîkayeta derbazî têmekî felsefî û romanî nakin. Çiku şolê wan ne nivîskarî bûye, şolê wan ne romannivîsî bûye. Tenê serhatî ne bûye vediger ne zêdetir. Niha li cem me roman bûye çi? Roman bûye vegêran, bûye çîrok, bûye derbirîna hesta û nesta. Ji ber hindê em bijin qeyrana nivîskariyê û berhema me heye. Di biwarê rexne edebî de ez ê navê sê rexnegira bi te bêjim. Li cem me yan li edeba cîhanê? Edeba me kurdî. Doktor Îzzedîn Mistefa Resûl ew dîroka edeba kurdî sala 75ê çêkiriye. Qenatê Kurdo dîroka edeba kurdî ew jî heman sal da. Erê. Kemal Merûf bizava nûkirinê di şi'ra kurdî de sala 92. Ev her sê kesên hejî di bi şêweyekî ji şêwan di bin bandora îdeolojiyeka muheded yanî marksî bûn. Ev ca şîrovekirina wa jî bo ji bo edebê ew ê her berjewenda wê fikirê de bûn. Belê. Vca ev ev rengê heyî yê rexnê. Gelek cara yanî ya ne bêlayen bûye. Erê. Di wextekî de divê din rexnegirê edebî yê bêlayen bî. Helbet her wek me destpêkî gotî rexnegirê edebî pêdivî ye li gorey berhemî û gorey xweseriya berhemî û gorey xweseriya xwe. Yani ev e navdartirîn pirtûkê Ez ê ez ê werim ser mamosta. Gorey berhemî û gorey serbixweyiya xwe li berhemî de şîkariya bidin. Lê em ji bîr nekin heman dem de di warê rexna edebî de qutabxaneyek heye li jêr navê qutabxane marksîzmî, rexna marksîzmî bo berhemê edebî. Di vê rê de her sê rexne girêd me li gorey mîtodê marksîzmê ku rexneyeke edebî ye, şirovekarî li ser berhema kirîne. Em nikarin bêjin ev e di vê yekê de şaştî kirîne yan vê yekê de bêlayeniya xwe ji dest dane. Na, di gorey mîtodekî marksîzmê ku corekî rexna kevnar e, serederî li gel berhemî kiriye û gihayne armanca berhemî. Çunkî di lêkolînê de lêkoler digihe armanca xwe ya diyarkirî. Xwe heta di cîhana erebî de jî navê tiştekî wisa hebû, navê li waqiî îştirakî ye. Belê belê. Yanî ev e jî ew bi xwe yanî edeb lazim çi îdeolojiya ve nehête girêdan. Edeb edeb e yanî edîb tu tu berhemê bidaniya ser mêzê û tu daniya ber şîroverkirinê. Yanî ew kese resmalî ye, îştirakî ye, pragmatî ye. Întîhaziya çi çi corê mirovan e me şolej kesayetiya wî nîne. Helbet. Me şolej berhemê wî heye. Rast. Helbet wisa ye, min gote te yanî pêdivî ye nivîskar û rexnegir em backgroundê wan nas bikin. Ew li goreyî çi pîvanka serederiyê li gel berhemî dikin. Ew pîvane bo me pir muhim in. Dîroka kurdî jî yanî dîrokeke wisa ye tim ya mijîl bûye bi şera ve û bi wêrankirinê. Yanî em heke ez pirsyarê ji te bikim yanî çawa kurd kurd çawa bişên yan jî bikarin rexna edebî dûrî tivingê bikin. Yan jî êdî edeb û rexna edebî jî nemînî te paşgoyê siyasetê. Helbet wisa ye. Min gote te çunkî qonaxa edeba kurdî û rexna kurdî werarek li qonaxên xwe yên durist dest pê nekirîne. Dîroka me dîrokekî kevnar nîne wek edeba cîhana kevnar e. Dîrokeke me rexna edebî dîrokeka nû ye. Ji ber vê yekê yanî rexna me jî li peyskên xwe yên serekî derbas nebûye. Bes em dikarin tiştek dî bêjin yanî niha rexnegir dikare di berhemekî kurdî dûrî çek û û îdeolojî û dûrî her tiştê hey şirovekirinê bike. Bi şertekî ew rexnegir hest û berpirsyarî di hember nivîsîna xwe hebitin. Yanî di qonaxekê ew nivîstin, mîtodê ew telbijêrtin, berhemê ew praktîza wê mîtoda rexneyê li ser dikitin, bi şêweyekî berpirsyarî û emanetekî zanist li ser kar bikin. Yanî ez dişêm bêjim te piraniya nivîskarên me yan jî xwe taybetî şairên me di qonaxekî ji qonaxa jiyana xwe de pêşmerge bûye. Erê. Yanî her ew tiplê pê pê şi'r nivîsandîn her ew tiple bûn yê yê pê şer kirîn ye. Helbet. Yani eve jî eve jî êk ji xesletên edeba kurdî ye yan jî an. Mamosta em dikarim berhemê bi jîngeha nivîskarî ve bikirêdin ku ew berhem keda vê jîngehê ye û keda wî nivîskarî ye ew ê ku berhem berhem înay. Di edeba kurdî de ev rengê me heye. Nivîskarên me hem di qonaxekê ji qonaxên cuda cuda weke te gotî çekdar bûye, te gotî pêşmerge bûye û heta dumahiyê ev ev xebatên curbecur meşandîne û berhem jî her wisa edeba şoreşgîrî jî kiriye. Lê ev nayê wê wateyê ku edeba me hemî dê rengvedana wî tiştî ye. Ne, pêdiviyê edeba kurdî jî li gorey edeba cîhanê meşa xwe dest pê biket. Yanî bila çi biket? Yanî Bo nimûne bila noke kurd di vê qonaxa dîrokî de bila çi bikin xwe heta bişên xwe dûrî tivengê bikin yan jî xwe dûrî siyasetê bikin. Erê. Em em bêjin nebêjin ku nivîskariya me ya niha taybetî jî ev nifşê nû derketî hinde tiştî nivîsit tiştê pir baş e bo nimûne janrekî romanê ye bo nimûne curekî şi'rî ye bo nimûne carekî çîrokê ye pitir Mentalîteyên civakê xwe berceste diketin, kêş û dabaşên civakê xwe şîkar diketin. Ev yeke dûrî meselên siyasî em bêjin, dûrî meselê cîn. Lê di heman dem de berhemê edebî valanî ne ji rexna siyasî, ji rexna partên siyasî, rexna civakê heyî. Yanî em nikarin berhemê ji civakê veqetînin. Çimku însanê nivîskar beşekî serekî yê komelgehê ye. Ev xwe jî mirovek e. Hestêt hey, nestêt hey, şiûrê hey, eqlê hey. Ew hesta zêde ya berpirsyarî we dikit ku berhemekê li ser vê civakî binivîsin û wextkî ku berhemî dinivîse ew berheme jî rengvedana komelgeha kurdî ye. Çunkî ew beşeke ji wê komelgê. Her wek ne gotina ye êk ji nivîskarekî cîhanî wek Sartre dibêjtin ez xwe dinivîsim û li ser xwe û bo xwe. Ku ez xwe me, kî me, mirovek im, beşim ji komelê. Li ser xwe ew komelgeha ez tê de dijîm û bo xwe her ez ê xwînerê vê komelgehê. Ez dibêjim belkî Kurdan nikarîne xwe ji vê rewşê qurtal bikin bi şêwekî şêwa çunkî waqe'ek bo ser wa ferz bû yanî. Rewşa jiyana me wiha ye. Em berhemê jiyan û jîngeha xwe ne. Îden dê berhemê me jî rengvedanekî wiha be. Lê em dişên berhemê xwe hemiyê dinya pêş ketiye. Di gotin û vegotin û derbirînê di kevnar û şêweyê em bêjin yê Klasîk derba nebêjin yanî em vê qonaxê derbas bikin. Formên cuda, metodên cuda, qutabxaneyên cuda em derbazî çi bin? Em derbazî edeba cîhanê bin. Bo nimûne wek me gotî boçî Bextiyar Elî bû mirovekî international? Tu berhemê wî bixwînî tu hest pê dikî ku bi şêwazekî cîhanî berhemê xwe nivîsiye. Bi şêwazekî wisa nivîsiye însanekî xerbî, însanekî şerqî wextî ku berhemê wî dixwîne Tam û çêjekê jê bibîne, merîfekê jê bibîne. Neke tenê bê berhemekî binivîsin, ez nivîskar bim, tenê bo Duhokê binivîsim, tenê bo Silêmanî yan Hewlêrê binivîsim. Ne, wî çaxî dê ez edebekî binivîsim ku sîmayên cîhanîbûnê bi xwe ve bigirêdin. Ji ber vê yekê em bêjin ku edeba cîhanî bê di sîmayên taybetmend pê ve hebin, edeba cîhanî bibin. Bel Seyda Albert Camus te wekî vekolînekî ser Albert Camus jî çêkir ew romana wî El Xerîb Erê. Biyanî çend têbîniyê te jî hebûn ser evê. Baş e tu çawa dibînît yanî nûke ango wergêran, wergêrana romanekî wekî ya Albert Camus bo zimanê kurdî taybet bo zeravê kurmancî Bahdînî. Yani çi çi başî tê de hebûn, çi nebaşî tê de hebûn di vê tecrübeyê de? Spas, bi rastî pirsiyarek gelek balkêş bû û ez hez im ser vê pirsiyarê baxivim, bersiv bidim. Di warê wergerê de bi taybet li devera me bi rastî jî hejariyek pertûkxana me ve diyar e. Hejarî def wergêrî an li pertûkxanê biştî? Mixabin def nivîskar û pertûka û saziyê me yê rewşenbîrî jî ku ewan hestekî berpirsyariyekî qonaxî nekiriye. Bi dirêjiya dîrokê li devera me ku ev 27 sal em hukmê li xwe dikin, 27 sal e saziyên me yê rewşenbîrî û edebî hene. Lê mixabin wek pêdivî kiryara wergêranê, saziyekî wergêranê, cihekî taybet bi wergerê ve nehatîne çêkirin. Ew ê heyn jî niha tilên destan e. Em bibêjin em sazî hewldana dikin ku ew jî dikare gelek caran bibêjin berhemekî be qeyrana darayî ye û em dikarin çap bikin nizanim çî û çî û heta dimayî. Yanî mixabin berhemekî baş, saziyên baş, nivîskarên baş, taybetmendin texekî cuda cuda yê wergêranê nehatîne kirin. Ji ber vê yekê ez karim ser Albert Camus baxivim. Ew romana wî ya li jêr navê Xerîb ku ji layekekî Enmar ve hatiye tîpguhastin ku pêşekiya xwe dibêje ku min ji latîniyê veguhastiye. Wextî ku mirov dixwîne bi rastî jî mirov Albert Camus tê de nabînit. Mirov edebekî mehellî tê de dibînit. Ez nizanim eveş edebê Albert Camus ye yan eveş wergera me ye. Em nikarin çunku me nisxeya Ferensî, nisxeya orjînal nexwendiye. Wextî em nisxeya xwe taybet xwînin ê bi rastî jî şaşiyên zimanî pir in, şaşiyên rênivîsê pir in, şaşiyên derbirîna, şaşiyên sîstematîka zimanê kurdî, şaşiyên peyamgehandinê. Yanî tu bigerî tu tu karî gotarên dirêj dirêj li ser sîstematîka zimanî bi tenê û rênivîsî binivîsî. Ê ev yeke jî kekê Enmar hest bi feraxekî kiriye ku civaka kurdî de romanan cîhanî nîne, xwînerekî me ji meheliyetê derbas nebiye edebê cîhanê bixwîne. Ji ber vê yekê hewl daye tiştekî çê biket yanî her çi hebidin. Lê bi rastî jî wergêr heta ku însan bikart wergêrê biket pêdiviya wî bi şehrezayiyek baş di biwarên zimanan de heye. Bo nimûne ew zimanê ez li ser kar dikim û ew zimanê ez dizanim ku li ser kar dikim ew zimanê ez bo werdigêrim. Em bêjin li ser û bo. Yanî ew zimanê ez ê ji erebî wergêrim pêdiviyê pisporiyek baş di îdiyem û zarav û peyvên zimanê erebî de min hebit. Her wisa şarezayiyek baş di wî zimanî de bo nimûne ez ê bo zimanê kurdî wergêrim şarezayiyek baş min di zimanê kurdî jî de hebitin. Heta ez bişêm wergêrek temam û saxlem bikim. Mixabin em aliyê hunerî jî ji bîr nekin. Huner wek pirsyara te gotî girêdana edeb û bi hunerî ve, girêdana wergêrê jî bi hunerî û teknîkê di hunerî ve heye. Yanî ew kesê wergêrê biket pêdiviye teknîkên hunerî û çêjdarî û awayê veguhastina berhemî bi saxlemî derbas bikin. Mamosta yanî înana berhemekî wekî Albert Camus nav bazarekî kurdî de yanî. Erê. Baş e çi yanî Albert Camus xwe yê berniyas e ji medresa Ebesî ye. Belê. Ser ferdaniyetê şûl kiriye, ser hurriyetê, ser ewtiyê. Di wextekî de yanî ketwarê me yê kurdî bi rastî hêşta em ji tivengê venebûne. Heta vê gavê jî. Yanî me çi mifayê ji kesekî wekî Albert Camus bînin? Mamosta, divê Albert Camus hebit, divê edebê çekî hebit, divê edebê berxwedanê hebit, divê hemî corê edebî hebin. Çunkî me astê dixwînerên cudayê te heyîn, me paşxaneyên cudayê te heyîn, me gotin û derbirînên cudayê te heyîn, me kesayetiyên cudayê di berhemî de heyîn, di civaka xwe de heyîn. Pêdivî ye ew wergêra bo Albert Camus tête kirin yan bo Sartre tête kirin yan ew wergêra bo kesekî Tolstoy, Dostoyevskî, edeba Rûsî, edeba Ewropî bi şêweyekî giştî bikin, werger bit. Pêdivî ye sansor li ser wergêranê hebidin. Ne her kesê re be yanî bihêzê wergêrê kim. Dezgehên rêqabê, çavdêriyê, ev kesên ku ji me re spardinê din, ev kesê destûriya çapê didin, lijneyên pisporên taybet çêkin, berhemî pelsengînin, bixwînin ji aliyê zimanî, ji aliyê watayê, ji aliyê merîfê, aliyê statîkî û gelek aliyên dî berhemî pelsengîn îca biryara çapkirinê bidin. Yanî li Kurdistanê berelayiyek heye. Mixabin taybetî li Duhokê niha li vê saetê de. Kesekî ku çi ji biwarê edebiyat û fikir û felsefê nizane bêje min wergerek heye ez dê gotinên bîrmendekê veguhêzim min veguhasîn dê ji te pertûkxana Bedirxaniya bi rastewxwe jî dê ji me re spardinê didê. Bê xwendin, bê dîvçûn, bê çêkirina lijna bo nimûne me çendîn saziyet rewşenbîrî û theqafiyet hene. Me saziyên rewşenbîriya giştiyê hene Duhokê, me Yekitiya Nivîsara heye, me Pirtûkxaneya Xaniyê heye mixabin. Ageh ji çi tiştekê nîne, ageh ji evan cure berelayê ya nîne. Xwezî rojekê dîbeytek di navbeyna van saziya de hat ba çêkirin. Rûyê xwe yê rasteqîne pêşanê xelkê dabûn. Me divêt em çi bikin, me divêt em çi bikin, çi bêjin, çawa pêşkêşê xwe, berhemê xwe, civaka xwe çawa pêş de bin. Ez nizanim ha ji vê yekê hene yan bi wan xem e, ne xem e, mixabin. Baş e, ev vî çerxî de mamoste, ev çerxê mîdya yanî serhildayî reqem Belê. diaxivin. Û kurd çawa dişên neqda xwe ya edebî zaîden taybetmendiya xwe ji dest nede. Yanî tu bijî wek. Tu çawa şên xwe biparêzin di evî çerxê de? Wek xisûsiye, wekî taybetmendî. Taybetmendî û sîmayên edebiya xwe biparêzin. Helbet. Yanî em morkekî tu bêjî qewmî pê ve morkekî îdeolojî pê ve bikin, her morkekî tiştekî pê ve bikin. Her welatekî, her miletekî yanî taybetmendiya xwe hene. Erê. Bi rastî jî yanî Ez li gel edebê cîhanî me. Yanî em dikarin bêjin ev edebê îdeolojiyê filan dîtinê ye, ev edebê filan netewê ye, ev edeb edeb ne, edeb edebê mirovayetiyê ye. Em bikarin edebekî pêşkêşî mirovatiyê bikin. Di wê edebiyetê de em êş û janên komelgehê xwe diyar kin bi şêwe û teknîkên hunerî. Bi vê yekê em ê taybetmendiya xwe parêzin. Yanî em neyên edebekê wek min gava digot bo navçedariyekê, bo deverekê pêşkêş bikin. Ne. Heta em bikarin edebê xwe pêşkêşî cîhanê bikin, taybetmendiya xwe biparêzin, pêdiviya me şêwaz û awayê gotina xwe hebidin. Ne bi gotina ye, nivîskarek wek Bofonî dibêjtin nivîskar yeksan e çi tiştî? Şêwazî. Eger şêwaz nebit ew nivîskar nivîskarekî mirî ye. Em ser edeba xwe jî biaxivin. Eger nivîskarên Kurdistanê şêwaz û taybetmendiya xwe vegotin û biryardan û şêweyê dariştina xwe de nebin, bawer bike ew edeb nabe edeb. Ew dibe gotin. Mamosta pirsyara min ya domahêkê te li dahatû çi heye wek proje? Li dahatî min li ber xwendina xwe temam bikim. Eger derfet hebû, tişt çêbû xwendina xwe bilind temam bikim. Niha jî ez wek li zankoyê dimînim wek harîkarê vekulerî li beşa zimanê kurdî û li sosyal medyaya Serokatiya Zankoya Zaxo. Her wisa min bere xwendina xwe temam bikim. Lê projeyên dest min de çi ne? Ez dixwazim li ser edeba kurdî lêkolînan bikim, taybetî li ser romanê. Çend pêngav min havêtîne lê Hinek mayne ku ez karê pertoka bikim, karê tiştê wisa bikim. Bi rastî jî ez pir ji pertokê tirsim. Be. Kak Dilêr zor zor spas bo beşdarbûna te. Gelek spas. Ew deme bo me terxan kirî. Mala te ava. Gelek spas xweşhal bûm. Bînerên hêja spas bo we jî û spasiyek taybet bo rêstorant û kafiya Golden House heta em û hûn û ji vanek ditir bimînin şad û bextewar.